Dîroka jinê pir dirêj e di vê şoreşê de û rola xwe di hemû saziyan de girtiye. Yek ji wan a sîstema perwerdê. Em dikarin bêjin cihê xwe li xeleka herî biçûk girtiye wek hemêzgeh û bexçeyên zaroka. Tê de rêveber e, mamoste ye, alîkar e, dayik e. Di hundirê dibistana de dîse mamoste ye, rêveber e, berdevka xweser e. Di nava rêveberiya bajaran de wek hevserok e, di gelek komîteyan de kar dike, komîta perwerdê ya şopandinê û her wiha heta bigihê peymangeh û zanîngeha cihê xwe di beşdariya wêna di pêşxistina minhacan û bernameyên fêrkirinê de heye. Çawa xwe pêş xistiye yan jî çawa xwe pêş dixe di riya perwerdê de ye. Perwerdê ê fikrî, ê meslekî, em bêjin lîkolîn, pisporî, yên girtî jî û yên vekirî jî. Her wiha di riya semînera de, di riya xwendina pirtûka re, di riya sinfizyona de, di riya çîrokê ku ew dixwîne û dinivîsîne û her wiha her çalakiyên ku girêdayî fêrkirinê û perwerdê ye.